Tirkiye ji şeva derbasbûyî ve hejmarek gund, bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê hem topbaran kir, hem jî bombabaran kir. Em ê li ser nexşeyê nîşan bidin ku der çawa hatiye yanî rastî êrişan hatiye. Em ji Şehba dest pê bikin. Ji aliyê Efrînê, ji Şehba û gundên Şêrawa li başûrê Efrînê ne, herêmeke girêdayî Efrînê. Derengê şeva derbasbûyî, balafirên şer yên Tirkî gundê Meranas û balafirxaneya Munix, balafirxaneyeke Munix ne gelekî mezin e lê balafirxaneyeke eskerî ye gelekî girîng û stratejîk e. Tirkiye ew dever bombebaran kir, her wiha bajarokê Til Rifet û gundê Şêx Hedîd jî rastî topên artêşa Tirkiyeyê hatin. Li wê herêmê hêzên hikûmeta Sûriyê hene, her wiha hêzên rizgariya Efrînê li wir hene. Tirkiye bi berdewamî gundên herêmê yên Şehba yanî Şêrawa, Şerra êrişî wan deveran dike, toparan dike, bombebaran dike. Hûn dibînin herêmên ku hatine yan jî cihên ku hatine toparankirin û bombebarankirin ji aliyê artêşa Tirkiyê ve. Ew aliyê Şêx Hedîd, Balafirxaneya Minix, Merenas, ev Til Rifat ev deverên li aliyê Efrînê ne. Piştre em têne Minbicê. Gundê li Minbicê ku derê hatiye rastî êrişan hatiye. Li Minbicê hûn dibînin Minbic li ku derê bû? Minbic ka Minbic alvê derê. Dibînin Minbicê. Li Minbicê gundê El Bogas Kur Heyok, Kawîklî ev li ku derê ne? Li bakurê rojavayê Minbicê ne û rastî topên yanî Tirkiye bi topan êrişî wê deverê kiriye. Ji ku derê êriş kiriye? Ez vê ji we re bêjim. Ji aliyê Cerablusê êrişî van deverên El Boxaz û Kawiklî û Kur Heyok ji Minbicê derba ji êri ji Cerablusê der êrişî Minbicê kirine. Çima dibêjim Cerablus? Ji ber ku Cerablus di bin kontrola Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê de ye. Cerablus li ku derê? Vê weke yani ji bo ku nexşeya wê bizanibin, alî cografiyê Cerablusê bizanibin. Ev çemê Furat e hûn dibînin. Cerablus di bin destê çekdaran û Tirkiyê de ye û çemê Furat di navbera Cerablus û Kobanê de ye. Yani Cerablus xetereke mezin li ser herêma Kobanê çê dike. Ew der min bi ji bo werim Kobanê, li Kobanê ku derê hatiye topbarankirin yan jî bombebarankirin, cihên ku ez niha ji we re bêjim bi berdewamî di bin tehdîd û tehdîdên êrişên Tirkiyê de ne, ku dere ne û gundê li ser sînor in, mesela gundê Zor Mixarê ye, gundê Siftekê ye, gundê Çariqlê ye û ev der hatine topbarankirin, yanî Tirkiye ji aliyê xwe ve ew der dane ber topan. Ev hefteyeke ew dever her demê têne topbarankirin. Li gundê Çarqlê û Siftekê hêzên hikûmeta Sûrê jî hene. Duh serbazekî Sûrê li gundê Çarqlê ku nêzikî sînor e bêguman, nêzikî çemê Furat e jî, nêzikî Cerablusê ye jî ew der li wê derê birîndar bûbû serbazê Sûrî. Li herêma Cizîrê jî topbaran îro ji çend rojên derbasbûyî bêguman kêmtir bû. Lê li bakurê Til Temir gundê Um El Kêf û li bajarokê Zirgan hatine topbarankirin. Navenda ragihandina hêzên Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk jî got li wê navçeyê wan bersiva êrişên grûpên çekdar dane û navenda wan grûpan li gundê Abdulhey hatine topbarankirin. YSD dibêje li wê derê du çekdarên opozisyona Sûriyê hatine kuştin, şeş jî birîndar bûne.